Hikûmeta Sûriyê wêneyê Pira Eyndîwarê li ser pasaporta nû çap kir, rûpel 24 û 25 Eyndîwar li ser e. Di dîroka wî welatî de cara yekemîn e ku tiştekî wiha yanî dîmenekî herêma Dêrîkê yan jî bajarokekî Dêrîkê li ser pasaporteke Sûrî tê çapkirin. Nizanim berê bajarên Rojavayê Kurdistanê li ser pasaportên Sûrî hatine çapkirin ya na bi rastî ez nizanim. Min pirs kir jî kesekî nizanîbû. Ji ber wê yekê rast were bêjim berî niha texmîn nakim hatibe çapkirin. Lê hatibe çapkirin jî min nedîtiye. Pira Eyndîwerê 7 kîlometran dûrî gundê Eyndîwerê ye li Dêrîkê, li Dêrîka Hemko li ser çemê Dicle hatiye avakirin. Ew xala girêdana bazirganî ya di navbera Bakur û û Başûr de bû. Di derbarê dîroka wê pirê de gelek nerînên cuda hene. Li gorî hinek çavkaniyên dîrokî, dîroka avakirina wê pirê vedigere sedsala duyem ya Zayînê ya dema Romaniyan. Her wiha hinek dîroknasên din jî dibêjin ew pir di dawiya serdema dewleta Ebbasiyan de ji aliyê dewleta Zenkî ve hatiye avakirin. Li gorî bêguman sedemên dîrokî, Navên cuda cuda li wê pirê hatine kirin, Pira Eyndîwarê ye, navê wê ye, Pira Bazbedê, Pira Cizîra Ibn Umer, Pira Yasîf, Pira Zenkî, Dicle. Di kovara Hawara Mîr Celadet Bedirxan de jî rijêra weke Pira Bafite hatiye gotin, yanî gelek navên wê yên dîrokî hene, ev ew pir e hûn dibînin. Dirêjiya pirê 141 metre ye. Piraniya wê hatiye rûxandin û niha tenê qentereyeke wê pirê maye. Ji sala 2016 ve Tirkiye dest danî ser zeviyên derdora pira Eyndîwerê û nahêle cotkar nêzikî wan zeviyên xwe bibin ji ber ku gelekî nêzikî sînor e. Kêfa me hat pîroz be li xelkê me yê Eyndîwerê ku ev dîmenên Eyndîwerê li ser pasportê hatiye çapkirin. Nivîskar Omer Resûl li gel min e ji Dêrikê. Kak Omer xêr hatî. Tu çi dibêjî Kak Omer çapkirina dîmenên Eyndîwerê, pira Eyndîwerê li ser pasaporta Sûrî? Hîn kamîra xwe serrast dike. Deng nayê? Kak Emer dengê min tê te? Êvar baş kak Dilbixwîn deng spehî nayê min. Baş e. Nayê deng nayê. Aha me behsa Eyndîwerê dikir. Pira Eyndîwerê çiqas çiqas girîng e ku dîmenên wê li ser pasaporta Sûrî ya nû hatiye çapkirin. Belê, belê. Êvar baş, êvar baş kak Dilbixwîn ji te û ji hemî temaşevanên Rodaw re. Helbet pira Endî werê wek tu zanê yanê wek tenha behsê kir sedsaliya duduê de hatiye avakirin ya dozdehê de û yanê sala 1164 de hatiye avakirin. Serdema Cemaliddîn e, Emîr Cemaliddîn. Girîngiya wê gelekî heye. Girîngiya wê dîrokê de heye ji ber çimkî bi rastî pireka gelekî bi navûdeng e. Bi navûdeng e. Û di lêkolînên David Nicol û Robert Hillenbrand ev îngilîzî ne û Ernest Herzfeld û Frank Brioser ev her du Almanî ne yê dawiyê ew dibêjin ew dibêjin ew nabêjin pira Romanî wek ku Sûrî dibêjê pira Romanî ew dibêjin pira Dicle û dibêjin pira Endî werê. Belê. Çi çi niha jê maye kek kek Omer? Ji wê pirê çi maye niha? Ha ji wê pirê ji xwe destpêkê pênc kevan bûn, pênc kevan bûn, niha ji wa pênc kevanê ku dîrokê dayên xuyakirin û van warnasiya yên lêkolîn kirîn ku pênc kevan bûn, niha kevanek tenê maye û ew kevan jî. Bilindaya 28 mitra ye û pehnaya wê 8 mitrin û dirêjaya wê jî 21 mitra. Car bi kurtî ji ber ku mixabin yanî dema min nema heta niha tu tu wêneyên tu bajarên Rojavayê Kurdistanê li ser tu pasaporteke Sûrî hatiye çapkirin min xwest vê bizanibim. Min nebihîstiye, min nebihîstiye belkî di vê qonaxê de ji xwe yanî derbasbûna vê pirê û dîmenên vê pirê ser pasaporta Sûrî belkî Sûrî hikûmeta Sûrî dixwaze misûgirîkî piştrastkirinekî bike li ser wa sînorên navdewletî ê ku di navbera Tirka û Sûrî de di navbera 1920 û 1939 de hatîn avakirin. Yanî Bi rengekî ji renga em karin bêjin Sûrî bi derbasbûna vê wêneyê vê pirê xwazî serweriya xwe li ser hemû deverên Sûrî bidê xuyakirin. Gomana min de ev e. Belê, gelekî spas nivîskarê Kurd Omer Resûl ji Dêrikê li gel min bû. Mala te ava. Ser çavê. We jî ava we temaşe kir û bi xatirê we.